Kedin dembaş ji Semsûrê yek ji bajar û navçeyên ku erdhêjê zirar û ziyan û xesarekê gelekî zêde gihandî em li navçeya Kolikê ne Kolik navçeyeke Semsûrê ye û gelekî mezin e jî bajarekî mezin e êdî li vê navçe helbet weke bajêr weke Semsûrê xesareke zêde nîne lê li vir jî gelek xanî roxiyan avahî roxiyan gelek kes dibinî daman li vê derê jî gelek kesan jiyana xwe ji dest da her çi qasî bi qasî bajêr nebe jî li vir jî ziyan zêde ye xelkê navçeyê hêdî em bêjin ku derbas jiyana xwe ye normal dibe ji ber ku li vê navçeyê karasat zêde nîne xelk hew berdewam jiyana xwe ya rojane didomînin li vê navçeyê kesekî gelekî navdar heye wekî temaşevanê me nas dikin dema navê Kolikê tê gotin yan jî dibêjin kexte bi Tirkî navê wî tê bîra me kekê Mistefa em mêvanê wî ne ew jî mêvanê me em navçayê wî ne bi Tirkî jê re dibêjin kextelim mi çê ew li gel me ye merheba te kek. Merhaba keko. Serê we sağ be derbasî be. Merhaba sağ olasın. Pir canê we jî çûn kes zêde mirin. Navê şeve deprem bir ecri malıyım. Tabi limit tişik nevîlim mir ama faşe biraz yemat çün manu maravana li viran mala xwe li vir hele malbatê me yerlî virana yerlî Kolikê li mercî li malbatê me jî 25 simer belki de fazla yani karanteyê kezanim 25 çün rahmete yaralı jî bayağı ne la Kolikê heşin he apartman xerabîn li vira jî nîzik texmîne xadê me eriniz ama heftê me falan ev hene yani. Nava Kolikê. Navê Kolikê. O yararî me jî hene. Tabi Semsûr talan bî. Wêran bu xirab. Tabi tam wêran bî. Ev xwe 20 sala bir fiil li Semsûrê rûniştim. Tezen Zûdaya. Telefona kera vedikim me dê ya 5 merî ya 10 merî ya da 5 merî çûne rahmete yani çûm dese carar çûm Adıyamanê Semsûrê yani. Eğer da vegerim inan ki de se saata elxan yani moralım xarabî. Xuda yardım ke yani. Zor. Digerî jî nava xelkê jî tu digerî. Wê xelk çawa vê faciyê serxwe re bavêje psîkolojiya xelkê de çawa dibînî? Bayağı zaman yoksa psikolojik kesin ne düşünüyor taze. Hatta nizdik 10 sala anca vahiri Adıyaman'ı xavare. Yani geyle başındaki deprem bir gelir ya Adıyaman'a müçü değil. Yani hatta 10 sala ancak yeniden bir yapılama çekin. Bu var. Yani var ne mesela hemşeriye mapır vura geçün Adıyaman'a. Meri Khan'ı mesela Antalya'lı Didim'li İzmir'i pırın yani. Çünkü belki hele devletece geçandın mesela hele Didim'e. Ama vadem hanım televizyon kanalı yazdım açıklamıştır. Mesela işte Adıyaman xarabî emnivanın var nava var diyor ya. Emdini ileride. Misal bajarê xwe vegerin. Tabii canım ben bana bajarê xwe el birliyim tav dişa bişogni dişa bira devlet yardım ke bira iş adamı me yardım kirin. Ondan sonra Adıyaman'ın mine bere bu inşallah kemlemirinse. Tu kesekî hem gelekî naskirî hem jî ji bo Semsûriyan bi qîmetî jî. Xelk dema te dibîne çi dibêjin te çi hewara xwe digihînin te? Ya mera kere şuradaki mera nukuya ki Xuda yardım ke kardeşim. Teşkil noyuna av işte le malbatî me a 5 mera çûn ve le 10 mera çûn keşke mi çûn zarî mi geçûn kolfetê mi çûn yani janka xwe berê mi çûn yani bêvê kes tu şoran nakiye teze ama ileride adımaya bön yani elo. Bajarê me Semsûr bajarekî hem tarîxî dîrokî ye hem jî cihekî şaristanî ye kulturî ye gelek cîwarên dîrokî jî xirab bûn cihên em bêjin kulturî jî xirab bûn hunermendê me jî wefat kirin Ezîz Taştan wekte wefat kir çi tişt divê warî de li bajêr kêm dibe? Az ya kelo bajêr ki zaten tuha hûn jî zanîn mirinizin tanir ki Aziz perle hazır. Xuda rahmet bike. Kemancı ki me Ramazan Siner. Da 5 sala metabini. Bi hev re dixebitîn. Tabii. Bütün vahila ki davet hevin mesela ki program hevin ki hem tev düşünü. Yani ev jî rahmete Aziz jî Ramazan jî ek jî li vira evvel ki me hevî berê xwe hevî İbrahim İlhan berê xwe Samî hevî
پر اوجی گنج که پر خارشو اوجی چو تا دوان روزان دا هیچ تشتک نویسی لسر وی مسئله؟ نه والا بود خوفه من نیشونه که که بیم چه نه بر شیر می بره های می 99 depremi az acil İstanbul'um zorumuz cembün ve çağıma ayarlamış ki ve vadder yabar ve ayar avkır mı şand haval ki meher lav ki evimden feysa hep nizam kako na darab kimna avi ayarlamış ki herhalde bir taze ayarlamış ki ya bir ilav de feysa da Bir atada he ev gotine nüye? ne bir ama da yakın cemde avi mavci ayarlamış ki ama ve kurmancı nizam ha. به کرمانجی که تو بخواد تا چاو نویسیه تو بخوری به هی خواشتر به که مصطفی البته هنرمنده که گله که ناسکریه هم حلبستوانه هم استرامبیجه لسرانسری ولید ناسکریه لأوروپا تی ناسکرین نه خمناکه Böyle afat kara yerler başına sanki yer yerinden yarılmış gibi olursa kapıldı can telaşına katlımıza ferman verilmiş gibi 6 Şubat sabaha karşı çığlıklar inletti küre arşı ne tabut ne kefen ne mezar taşı siyah poşetlere sarılmış gibi Hatay, Adıyaman, Maraş, Malatya, Antep, Kilis, Osmaniye, Urfa, Diyarbakır, Adana. Nice canlar evsiz kaldı açıkta. Baba dışarıda, ana göçükte. Sanki birbirine darılmış gibi. Dağlar isyan eder, dayanmaz buna. Analar sarılmış yavrularına. 10 vilayet oyandı kanla. Yığın yığın kurban verilmiş gibi. Bu nasıl ilahi, bu nasıl ferman? Dizilmiş tabutlar, kararlı kervan, kalkıp yürümeye tek, yok dizde derman, bağrını döverek yorulmuş gibi. Geçmez Mahmut Erdal bu kara günler, kimi ağlar sızlar, kimisi inler. Nice delikanlı, nice gelinler, enkaz yığınına sarılmış gibi. ساعتها خوش به که مصطفی حلبستک جی نویسیه لسر و مسئله اردهجه به حلبستی خوش ناسکریه به استران خوش ناسکریه دوی اردهجه سمسوری دا چند هنرمندین سمسوری جی جیان خوش دستان گلکی کارین باش تگر نوانه جی هم لناوا سمسوری هم لناوا تمام ترک گلکی ناسکری بون البته او کار هست و گهاتی جبو هر کسی یعنی ایشه که زیده بخورانی اما تو کی تلفن خواب دستی خواه تلفن رهبر تلفن هر کسی و که بیه گورستان که بچک